Sılav rêz otomobil hezênê ja ji Mêrdînê ji Mansuriyê ji bawara û xêr hatin kanala otomobîla min. Otomobil hezênê ja wekû bav û kalê me dibêjin maberê servîs hebûn, maberê dormîş hebûn, nahtûn nebûn. Îro ev ecêb heye. Ev ecêb ji bo kê ye, ji bo karkeran e, ji bo geştyarayî taybetî ji bo xwendekarayî. Îro em ê ji bo xwendekara taybetî bibin wekû gel dibêje em ê bibin servîsçî. Em spasiyê xwe ji sezgîn alqa dişînin ku gerînendeyê giştiya servîsvanên Mêrdînê ne, em silavê xwe jê re dişînin. Îro mêvana me Grafter'a Volkswagenê ye, wekû hûn jî dizanin ev nifşa Sprinter'a Mercedes'ê ye ku di wek kombînasyona servîsvaniyê de tê dabeşkirin. Ev model û Sprinter'a Mercedes'ê helbet yê ji bo bar jî hene, ev ya ji bo taybetî geştyariyê û servîsvaniyê tê bikaranîn. Di esasê xwe de Sprinter'a cudatiya Sprinter'a Mercedes'ê û Grafter'a Volkswagenê çi ev logo ye. Ku em behsa şekil û şemalê vê bikin, em dest pê bikin, ev kromê ku ye di pêşiya wê hemû modelan de hene. Li vir dema ku hûn binêrin, li vir dest pê dike heya ser farên wê yî wir dewam dike ku yekparebûnê nîşanî me dide. Ev farên wê ne letin, ne fûlin, ne tijenê, sinyalê wê divirin û yê mijî jî li virin. Dema ku tu xwe te pêşiya modeleke wilo dinere, dizanî ku modeleke Volkswagen e. Kamera wê di her çaraliyê wê de jî hene, wekû hûn dibînin a pêşî va divire û yê kêlekê jî em ê nîşan bidin. Ev plastîkê ku hawirdora wê hatiye bikaranîn jî dîzayna wê yan jî nexşê wê şekil û şemalê modelê bi me dide hîskirin. Em bên ser kaputa wê wekû di modelên din de jî ev xeteyên ku hatine hêskirin wek çawa Golfê, wek Passatê yan jî Jetta'yê ê kevin de hemû xetên wê bi vî awayî ne, pozê wê jî bi vî awayî ne, derbasî motorayê bibin. Em li kêleka wê ne, jantên wê ê standart 16 ne dibînin, xweşikin di gorî vê servîsê ku karê ra ji barê wê gelekî xweşik ev logoya Volkswagen vir heye. Ev jî wûrgiliyek xweşik e û jê hez dikim. Ev plastîkê ku hatiye bikaranîn me pêşî jî behs kir, hawirdorayê temamî hatiye bicihkirin gelek xweş e. Ku anka jî em bên jorê ev neynikên wê yî cotî sinyalin, dema ku mifteya wê jî em nîşanî we bidin, wek yê dinin, modelên dinin, çi cudatî tune normal e. û belax bidin li vir kamerek heye, me got me pêş we bikin, ev ya jî ji bo kêleka wê ye yan jî ji bo pêşî him koleka wê ye. Ev camê wê seranser otomatik, dema cihek tarî bi ronî dibe, cihekî ronî jî tarî dibe, otomatîkin. Vane jî gelek baş e, gelekî modela me gelekî mezin, 7 metre û 4 santîme gelek dirêj e. Jariye giraniya xwe ve ev model 2 ton û 444 kilogram e. Ev 18 zêde yek ya ango 19 padank tê de hene. Ji bo wê jî ya 16 jî heye. Ji bo ku hûn vêya bistînin divê hûn dawiyê de du tekelika wek opsiyon û bikirin û bixwazin ji ber bo ku giraniya wê rake. Najê em dawiya wê ne, stopên wê, lambeyên wê xweşikin, bi ê pêşî de yekpare ne, di her du aliyê wê û di vir jî ê sinyala cêr jî hene. Logoya wê pir xweşik e, pir xweşik disekine, ortê de pir mezin e. û ev camê wê û ev nivîsa wê navê modelê Grafter. Em niha baxacayê vekin, taybetiyek divêya heye gelek xweşik e, ev polayê yan jî mıknatıs e,
Abi ver ve peyvendidare nami ve ver ve peyvira ve çavayı emi bunu verdikin lo sekininin ne bunu sabit sekini jbo ko ne laxe xaybetiye ki gele xoşke bir havayı em ki neki hela xdiye kare bunu ev sekinine otomobile zene cevak mundu benim ama motora xabetan motora ve gelek bedenge daha turbo inwe hane valjerin yekji jore daha turbo سد و هفته و هفت دلگیره و 410 تورکه به موتورا ببینارن دو هفت مگو دو هفت توربو انوی نور ام موتور به حسانی دکاره راه جا گوده خواه اینترکولا و یا آبی جی هیه که باد ورده یه اینترکولا آبی بینی ده یه اف ده کاراول ده جی هیه یعنی همان موتورا لی اف هنه کیدن جه بجوکتره و ev jî havadan kaveye ji bo motorê ku hewa lêxe bô ku hênik bike tiştekî ecêb e. Motora jî vî awayî gelek tiştan pêk tê ez gelek tiştan dizanım tiştê ku zanî bû bijwargot tiştên girîng bijwargot نام پادانکی نوین پادانکی راستی ev ruhevan geleki başın ev yekileki tamulu meribur rahat bila ma xondakari nahat hayat eden la darın dibistan etin yani karker yani geçtiyat bana da konforan hevde ben yani jmane bak suvaji geleki noanji xoşektirin bu tutkari bokt rahat şura revtiye biket kari veya wasa بمانوال دستا داخل جي معولو شخورا ريبتيه بك ve USB ha buna veri naşazım veya tüneyi o paketi servi de hani pişman da ji bir paketi servanda USB hani bu hatta devir bu telefonu xud xini xandakat cihayet veya da tüneyi bu çakuçe جبو لزگینیه که بعدین که قضیه که بکن 4 هبانه و پرده نوی هنه پرده نوی دی آقایی یه خوش که جبو روی نوی بگیرن دور ده هوادان کاوه هیه که هم کارن اولو آلیه کیج وکن یعنی جی بی آلی وکن هم کارن هر دو جی وکن گویی ترجیح هوایی و بی هوایی اینه که سرته گرانه به اون حیلا خواه هیزا خواه بدنی امن هاوی بگیرن و گونده بینین چخوی ویا گلکی دریجن 19 و گوت پادان کنوی هنه اف هوپرلورین و داوید هنه دنگه و امین ها تست بکن ده هر سر اوی دجی کلیمه هایه و دویا سیستمک وقت کالوریفری هایه فاد لور هایه نشاشتمم veya demek motor ne xebiteci indur germ dike. Taybeti gene xoşke. Daviya ve jî tiştek ma bimkay tiştek ne mayı. Daviya bir şekliyle hame dervasi kokpita ve Naji em kokpita ve ne? Kokpita ve damat diled nare. Ina jetta a Kevin. O modelin ve dinci ama o Kevin. Yine ki ulo bejin karin bejin ser kuşe avetine. Le disaji xoşike em deriye ve dest bikin.
Şu keresteğin kohatiye bikaranın parani haşkin. Şu belki ev servisi o diye bazırganiye de jime gotu bu. Zede bera heviye ve mezin tınabın. Normal ji. Ce vak birike ve ya ji dakhre ve ce bu eşyan gerek devremende min cerji heye binaran Georgi heye ul verji heye ul karın tişmiş de xo dexne. Lever جبو جامعش خو یدن وقت مدرن دن دجهان دبیا دجهیه جبو فاران مانوال هنه کلاسیک یدن دجی دبکارانین نهاد دستانی هنه ولی دبیا نهاد دبکارانین ام دریه و بگیرن لور دجی جبو خریدان که جبو کاره جبو USB جبو دیسا وک هسته به یورو هسته دبینه اف هاتیه 12 ولت هاتیه بکارانین دور کلیمای هوادان کاوه هیه نام دیرکسیون ایوه کنده بینن کلاسیکه لوگویای ortaya dayı udvan deradeci dugmeye katiye bkarani jbo multimedya jbo ji sinor kirna dezginiye dever heye deve o modeli de heye ev comfort type bu emnaha ceyranê bidin sistema wê ji bo ku baştir kadrana wê bibînin kadrana wê analog klasîk e di nîvekê de wek a multimedya namê nîşan bidin normal hûn dikarin li vir tiştên otomobîlên taybetiyê wê bibînin vî awayî tiştekî zêde tir neyin ji xwe multimedya wê پر ساده و پر کلاسیک دمینه شغل دبینه توشین وی فیزیکی دورهنه و کارن جبو دنگی وی جبو مولتی مدیا هوادان که کلیمای هاوردورا وی برو جت دایدجی اما یک گله کمن دوانا دهات بکارانی veya da بکارانینه یک کلیمای وکی پاساتینه اون دبینن ور اون کارن دریه و وکن دور دجیم کارن وکن دکیلا کاوی ده دریه و وکن شخو مانواله پنج فتیزه دور جبو جادیه ev paket jadiye çabıkan an berikan an daxlan an zrediyan devremen de ver ceki küçük heye ul ver ji atiye karani ko nerxandine el jora ve ji gelek cen mazin hene hatta ver ji bo USB ji bo heste ji 12 volt heye ver tineye ve ceki küçük aniye atine nerxandin ne kamera ve heye gelek hoşke hem keleke ve hem hündüre ve hem paş ve havurdora ve yani به هر آوایی کارم ببینن کامرا ویج نه خرابه کامرا ویج جورج هیه که هم نشان بدن اما کامرا وی هندره وی الورن جورن مقابل ور رینه کتن هیه تشتیگ عجیب تنش بو جزدانه یعنی قرطا تیک هیه تشتیگی باسیت حسانه جورا وی زریدی هیه لورج هیه ممکنه گرک اشیای خوی مزن دینم ور که ev jî taybetiye ke ji bo vana divê hebin çünkü ev modelekiye geştiyariye ji bo xwendekar ji bo karkerayê paldankên wê ya pêşî ya ew min hêvî dikir ku baştir bû ya yê wek ew ê heye konforek tê heye wilo hinekî demek di wêdajorên amê bajorin hebû berê paketa ser wê de vêya de tin heye پیشای کوکپیتای وی آوایی نامه درباسی آجوتنای ببر. نام آجوتنای نه. هم فالدان کا شوفر وقت میگوید دیا پاکتا سروی ده گلک چهتر باشتره. وقتی دن ده پاکتا سروی ده تایبتی خوشه بو که جانا خودی ندکر حتی وی بویری چه بویی که سرویسمان خواندکار ده هندره سرویس اشتیه او چویه مای حیا روژادن ده ور سنسور نورمال آ سروی ده هر پالدانکه ده سنسور هایی به دیا ده از باورن تونه یه او جی وک اپسیون از نشاج بمون دوی اون بستینن دما که خواندکار اکتر رو دنه یان جی ریوی یک
devir xuya dike ji bo şoför ji bo ku bîra nekijî wek me got motora wê me hinkî behsa motora kir em hinkî behsa motorayê bikin motora wê 177 belgîr bû 410 torkin û 7 litre hinekî depoya wê mazotê yan jî benzînê hinekî wêya kêm e wekî din ji xwe zêde pratîk bi rastî jî ajotina wê gelek suspansiyona wê taybetî ya pêşî ji bo şoför wek azad e tu dikarî suspansiyona ya duyem ya bêyê têx dewrê ji bo ê dawiyê ji suspansiyonayê nexerabe ku têra xwe tu dikarî vêya wek otomobîlên modelên bazirganiyê jî bihesibîne ku wî alî gelek baş e wekî din tiştê ku em behs bikin ji bo servîs vanan ku hin tiştê din ku mecbîra kiribe dikarin di binê şîroveyên de binivîsin heya ji me hat tiştê xweş pêşvekir em hêvî dikin ku vîdeoyekê dîsa xweş çêbû niha em ser rêya gundê Masûriyê ne ku em jî li wir dijîn ez û kameramanê xwe Erdal niha ser rêya gundê Mansûriyê bi xatirê we bi mînxweşiyê de heya vîdeoyekê